کازان پایتەختە کۆمارە تەتارستانê ku dikeve nava Federasyona Rûsyayê bajêrekî kevnar e. Di sedsala dehan de ji aliyê Bulgarên Dêrîn li ser heft giran hatiye avakirin. Demekî ketiye destê Mogolan û ji sedsala panzdan jê bûye paytexta xannişîniya Teterên Misliman. Îro Kremlînê Kazanê ku bi Teterê jê re dibêjin Kermen, li tevaya Rûsyayê yek ji ciyên herî navdar a geştîguzariyê ye. Lewra ew qele kultura hem rojhilatî hem jî ya rojavayî li heftîne. Впечатление просто незабываемое. Это такое монументальное. Mirov li vê derê xwedkirahiya dîrokê de dihese. Her avahî bîrdariyek e. Hem rojhilat, hem rojava, hem ortodoksî hem İslam bi hev re kelecanê dide mirov. Ez heta nikarim hestên xwe bi peyvan bînim ziman. Очень tяжело подбирать слова. Sala 1552 Kazan ji aliyê Qeyserê Rûs îvanê xeddar ve têgirtin. Nüfusa Tetaran bi qismî tê tune nekirin û qewtandin, qismek jê bi zorê dibin xeçparêz. Zêdetir nüfusa Rûs lê tê bicîkirin. Hemû mizgeftên rûxandin li her derê perezgehên Xristiyaniyê tê avakirin. Hîn jê der îddia dikin ku ev katedrala mizginiyê li ser hîmê mizgefta mezin a Kazanê hatiye avakirin. Dema ku tu ji kenîseyeke ortodoksî derdikevî û yekser têdkeviya mizgeftekî, tu hem hestên Mesîhiyetê hem jî yên İslamê dibînî. Dîmeneke pir ciwan e, ji aliyekî ve ew qubbe û minareyên mizgeftê yên awreng, ji aliyekî din ve qubbeyên zêrîn û şîn yên ortodoksî. Bêmînake bi rastî, tiştekî gelekî ciwan e. Serdema verçerxaneke nû ye ji bo Kazanê salên nodî yên sedsala bîstan dest pê dike. Nirxên dîrokî ji nû ve tên vejandin. Di nava sûrên Kremlînê de veke bîranîna xannişîniyê Kazanê mizgefta Qul Şerîf tê avakirin. Herçend ev mizgeft ne li ciyê mizgefte dêrin hatibe avakirin jî yekser dibe sembola Kazanê. В частности, Кремль. Ez bi xwe teterim lê li Komara Baş Kurdistanê dijîm. Ez bi malbata xwe ve her sal têm û bi taybetî jî serdana Kremlîna Kazanê dikim. Ev qele bi dîrokên her du gelên Tatar û Rûs ve rasterast girêdayî ye. Li vir dilê mirov tije bi ruhê niştimanperweriyê dibe. Yek ji sembol û kartvîzîtên bajara Kazanê birc an jî minareye Siyûm bike ye. Bi misogerî nayê zanin ka ev birçikengî bi çi mebestî hatiye avakirin. Lê efsaneyên ku li ser ev minare têne gotin, bi qasî mîmariyê wê bi xwe serinç rakêşin. Li gorî efsaneyekê Siyûm bike keça xanê Tataran, piştî ku Kazan dikeve destê îvanê xeddar, bê bav dimîne ji ber ku bavê wê ji aliyê îvan xeddar ve tê kuştin û îvan xeddar dixwaze bi Siyûm bike re bizewce. Keçik bi hemû awayî red dike, dawiyê de neçar dimîne şertekê dattinî pêş îvan xeddar ku jê re minareyeke pir bilind ava bike da ku hemû deverên Kazanê jê xuya bibe. Îvan xeddar vê minareyê ji bo Siyûm bike ava dike. Siyûm bike piştî bi dawîbûna avasaziyê hil dikşe serê minareyê û ji vê derê xwe berdide erdê û xwe întihar dike. Bêguman ev efsane ye, lê rastiyên dîrokî cuda ye. Dîwarên Kremlînê Kazanê di serdemên kevnar da ji dar bûne. Sûrên ji kevir an jî ji acûrê ji sedsala hevdan hatine danîn. Îro nûsîngeha resmiya Seroka Tetaristanê jê di nava Kremlînê de ye. Ji aliya din lêgerînên arkeolojîk jî lê berdewam in. Sala 2000 Kremlînê Kazanê ketiye lîsteya mîratên cîhanî ya UNESCO'yê. Nirxên sereke evê qelehê ew in ku karîgerî li berdewamiyê kulturên dîrokiyên çend gelan kirine û yekane qeleha Tataran e ku li ser piyan mane. Kamişedadê Rûdaw, Kazan.